Komîta Pûçkirin û Rakirina Mayînan ya Encûmena Leşkeriya Minbicê bi rakirin û pûçkirina mayînên ku çekdarên DAIŞ li nava taxên bajarê Minbicê çandî de berdewam e. Ji destpêka şerê kolanan de Komîta Pûçkirinê dikaribû zêdetirî 6000 mayîn ji nava tax û kolanên rêzgarkirî rake û ew li embarekê top kirin. Me 6000 heta 7000 me vekirine yanî me gî rokirine jî. Pirranî xwe jî yanî hema li kur bê deytîne yanî ne hesabe sivîl e, esker e, ne esker e hema hesabê xwe tune ji bo ereban e, ji bo tangan e tune hema tenê deytîne kî hat lê diqelibe yanî hema îşalê jî bi heywana jî bê yanî di wan de jî teqe yanî hesabê encamî ne tenê yanî însan e, însan e, heywan e çi ciyan hema çi hat ber vê mayînê hat tê de teqe. Çekdarên DAIŞ di şerê Minbicê de mayînan bi awayekî mezin û bi hejmarek zêde bi kar tîne û bi gelek cûreyan, wek mayînkirina alavên malan û fişek û hîn tiştên dîn. Piranî elgamê xanha dike poş qapî malan, dike beradê, dike poş derecan, yanî berê poş qapî, pêş qapî, nav daran de. Yanî rê gotê hema tî gotike xwe qapî malê gînî hema pêş qapî malê derve de tîne cîkî veşartî yanî nolî misînekî çaye yanî to bolê yanî bolê yekî zû zû nakişîne ser misînê çaye tencikin yanî hinek qalibin satilin bîdonin. Çandiniya mayînan dibe yek ji sedemên lawazbûna pêşketinên şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê di nava taxên bajar de. Lê li aliyê dîn çandiniya mayînan dibe sedema kuştin û seqetbûna hejmarek mezin ji sivîlên ku ji nava bajar derdikevin. Ji ber ku piraniya kolan û rêkên di nava bajar de hatine mayînkirin ji aliyê çekdarên DAIŞ. Şelûnî Quwat Sûriya Demokratî. Hêzên Sûriya Demokratîk ez rakirim piştî ku mayîn bi min de teqiya û nêzî nîv kîlometrekî ez anîm û piştre ez rastî nexweşxaneya Emelê kirim. Û bijîşkên li vê derê gelek baş in. Û kul şî bi belaş elhemdullah û dikatire ehsen min yek mafî. Va mayînê ê DAIŞ'ê ne, çêkirina nûrê ê yanî ê şirket dixwazibûn çêkirana. Eme dîsa yanî piranî xwe jî ê ew e. Qapo emniyetê xwe didine yek va ye, yek jî va şirîta ye. Yanî gor yazî gî ser yazî kirî, yazî kirî qonbile ê Sina Edolê Îslamî yê dîfaî ye zeqê xwe pênc sanî diteqe. Sê emniyetê xwe hene. Sê tişta tê karanîn. Yek emniyetê xwe va şirîta ye, piştre tu vê pêlê dikî pê û tu çe dikî. Yanî te sibû te pêle vir kir, te çe kir. Qediya. Tu ew ê xwe nema, vegerandarê xwe nema, gerek tu çekî. Tamam baş. Ev yek maniye ku çeteyên DAIŞ'ê bi kar tîne di şerê Mimijê de ta ku şervanên Encûmena Leşkeriya Mimijê lawaz bike û pêşketinên wan rawestîne. Lê ev yek bandora xwe girîng û biha li ser temenê sivîlan heye û ta ana hejmareke mezin ji sivîlan bûne qurbaniya mayînên ku çekdarên DAIŞ li derdora riyan û li nava bajarê Mimijê çandî. Baran Misgunartî, Minbic.